Baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Selam in. Em dixwazin gundê Selam ji we re bidin nasîn. Gundê Selam başûrî bajarê Dirbêsiyê nêzî 25 kîlometr dikeve li ser riya Hesekê. Başûrê gundê Selam gundê Tirşîrêzê, rojhilatê wan gundê Cirêbayê, bakurê gundê wan gundê Hemdaniyeyê, rojavayê gundê Selam gundê Qulan û Meşqoqê. Ji xwe niha em nava gund sekinîne, em ê dakevin nava gund ji gundiya bipirsin gelo rewşa wan çi ye, jiyana wan çawa derbas dibe, çi wateya gundê Selam in. Hûn jî bi me re bibînin û me bişopînin. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe em rastî nava gund digerin em rastî cemaetekî hatin rûniştînê em ê ji wan bipirsin li ser jiyana wan li ser dîroka gundê Selam kengî ava bûyî kê ava kirî ji xwe li niha li cem min gundî hemwelatiyê gundê Selam rûniştî em ê ji wan bipirsin destpêkê em wan nas bikin merhaba. Serçava ehlen we sahlen hûn bi xêr hatin ehlen we sahlen. Xêrê de be navê te bi xêr? Silêman Silêmanê Îbrahîmê Hecî Mensûr. Belê Silêman tu çawa yî? Baş im elhemdulillah hûn sax bin. Sihet çawa yî baş î? Gelek baş im serfiraz im. Belê Silêman ez ji xwe ev gundê Selam gundê bavê we kalikê we ev gund ava kirine. Belê. Em dixwazin hinek tişta ji te nas bikin li ser dîroka gund, ser jiyana gund, kengî gundê Selam hatiye avakirin, topraxa wî çiqas e, xelkê wî çiqas in. Walla li gor me ji bapîrê xwe bihîstînî gund hat avakirin ji ber ku bor bû bê eser bû yanî tu berê tu gund seken lê tu nebû. Ew bi xwe Melakê Hecî Mensûr bû layî Hecî Îbrahîm ê mezin ew hat di gund de ava kir û bîr kolan wê çaxê av zehmet bû. Bi rastî bavê me jî însanekî werê Ji meriyê xwe hez dikir. Merî bi hesretiya ku her yek bê biv cîranî wî û pê re û cotkar di gund de çêbûn. Herkê wê çaxê ê ku heywanî wî û cotî hebana wek traktorek wî îro hebaya. Ber wê yekê herkê ew jî 300 400 dolim erd didan wan cîrana wan jî pê debûra xwe û jiyana xwe derbas dikirin. Belê ji xwe niha em bêjin gundê Selam. Maneya gundê Selam navê wateya wê çi hat? Ez bawer im ji ber ku tu esera berê kevn lê tune bû nav tune bû ema ji ber ku Selam navkî şêrîn bû ê aştiyê ew kirê bû ji ber fedilandin gon vî navê aştiyê lê kin navê Selam navkî şêrîn bû. Yanî bav û kalê we ev nav lê kirin. Ev nav lê kirin. Berê nav lê tune bû. Em bijin topraxa Selam çiqas heyî halê hazir? Dora 4000 kîlometre. 4000 dolim. 4000 dolim e. Şîmala wî Hemdaniyê gundekî ew jî ê Hecî Mensûr û û şerqa wî Cirêba bû. Nêvî ê Şemera bû, nêvî ê mala Cemalê Birkî bû ji wan digotin. Û li quble mezreak ew jî a Hecî Mensûr bû navê Tilşîrêz e. Roavayê me gundekî Begara bû ê mala Hecî Xidir Dêrî bû ew jî cîran in. Şîmala me xerba me Qulan bûn ew jî gundekî meriv bûn tev di. Belê em bijin xelkê Selam gund gundiyê wê hemwelatiyê wê debara xwe bi çi dikin jiyana wan çawa derbas dibe li ser çi jiyan dikin? Di îro de heme bûne mamûr muwezif ê mamosteyê ê eskerê ê pezî wî heye ê seyara wî heye yanî heyat baş derbas dibe. Feqîrtî tune baş e li gund heyat baş e. Yanî em bijin Erdnîgariya wê niha bejî ya avî çawa ye? Avî jî û bejî jî. Avî avî ji ber ku hinkî vê taliyê zirûf zehmet bûn û av kwîr bû hîn jî bîr hene bîr dişixulin. Dor 9 bîra li gund dişixule û idî jî heye ê be'el jî heye. Her yek li gor qeweta xwe ji xwe re karibe av bide çêdike û ê be'el jî xwe naezibîne îmkaniyatî wî ji wekî din debûra wî dibe ji jiyanê. Geleka avî terk kirî bi sebeba kwîrbûna bîra û mesrûfek zêde. Niha ew çanda em dibêjin kurdewarî, çanda gundîtî em dibêjin têkiliyê civatî li gundê Selam hînê hey berdewam e. Meselen di şîna de, di şahiya de ew çûn û hatin. Tu nas nake kîjan mezûman e û kîjan mêvan e. Û civatek xweş, mervantiyek xweş, biratiyek xweş heta roja îro em jiyan dikin. Hezkirinek nayê wesifdan. Yani ew têkiliyê civatê hînê xurt in. Xurt in. Di hudûdê xwe yê herî bilind de ne. Belê. Ji xwe niha berê di nava em bêjin di nava civakê de ya di nava eşîra de her gundek em bêjin muxtarekî wê hebû, axakî wê hebû ya şêxekî wê hebû. Niha li gundê Selam ode heye yan nemaye? Wela ode nemane. Ji ber kesî ji oda re vala lê veze li nemane. Ji ber giş bûne Her kesî xwe nas kiriye, dibê xebatekê ji eyalê xwe re, ji misteqbilê zariyê xwe re bike. Yanî mêvanê wê odê nemane. Heta ku tu li oda miqate bi, ode bê qîmet bûne ama her mal oda ku wî heye ji bo hurmetê û teqdîrê û îhtîramê ji bo mêvandariyê. Belê, gelek spas Silêman. Ser çavê min hûn jî bi xêr hatine. Ya ehlen we sehlen. Kêfxweş bûm îro em li gundê we ne. Em jî we tim li rojê xweş û li serkeftina vî miletî bibînin. Merhaba ji te re. Ehla û sehlen. Navê te bi xêr? Îsa. Apê Îsa tu çawa yî? Sax bi elhamdulillah. Baş. Siheta te çawa yî? Baş e temam. Apê Îsa ji xwe tu jî bav û kalê we ji xwe ev gundê Selam ava kir. Em ê hinek tişt ji te bipirsin li ser jiyana we, li ser adet û teqalîdê gundê Selam berê we çawa derbas dikirin. Ji xwe niha sersal jî va nêzîk dibe. Em hinekî ji te bipirsin li ser sersala. Meselen sersalê we berê bi çi rengî derbas dibû? Meselen Niha wek weke niha derbas dibûn ya bi rengekî dibûn? Na wela bi rengekî dibûn. Berê em digeriyan. Yekî xwe dikir bûk meselen. Û em jî hinek bedan kêleka yekî xwe dikir zava. Me dida kêleka wî. Em digeriyan li gund van gund min dana. Me pere mere dan hev me tanî me li hev par dikir. Em zarok bûn cehil bûn. Me li hev par dikir me pê tişmij dikirîn û. Ew mesela grupa hûn digeriyan li hûn li gundê xwe digeriyan hûn ji dervê gundê xwe jî? Na wala em carna diçûn gundê Girêba, em diçûn Meşqoqê, em diçûn Wehşik yanî em diçûn van gunda dora xwe hewa. Ev grupa hûn digeriyan hûn çend kes digeriyan bi hev re? Şixulê niha de heba tiştê mewcûd li gund hebûn xor mor cehil mehil. Hûn bi şev digeriyan bi ro digeriyan? Êvarî bi şev. Ew grûp ji wan çi digotin çi grûp meselen? Grûpa a sersalê bû. Erê çi nav li wan dikirin meselen? Digot kose, berkose digotin. Erê kose û berkose bû û zava û ew digerandin. Yani ew grûpa di sersalê digeriya naviyan digot kose. Kose û berkose. Kose û berkose. Çîroka wê jî heye, çîroka kose û berkose jî. Çîroka wê nizanim bêjim. Tu nizanim bêjim. Çawa bû ew ew çand çawa bû xweş bû? Walla xweş bû ew wext. Wextek me re dinyayê nefikirî, me re ew ê nefikirî ama ew saeta me re tê de bû belkî xweş bû. Belê. Niha ew ew demanê berê ji xwe tên bala te we çawa jiyan dikir, çawa derbas bû jiyana we. Niha çawa yî meselen em bêjin sersalê niha û sersalê wê demê çawa? Walla sersalê anha kê xwarinekê meselen ji xwe derixira da dikir li gor qeweta xwe tîne. Ew zarokê xwe rûdinên û dixwin. Wala muhibbekî wî jî hebe belkî ba dike yê wî mezûm dike li ser wê ser salê. Ama berê ne wa bû. Berê ew xwarin marnak îro mere tîne wê şaxê tune bû. Ew tiştêk bele li ser salê de hev zarok bûn me çû dikirî pê. Yani ew perê berê tune bûn. Ew şîka berê tune bû. Ê anha xêr pir bû yani insanek karib sed 200 hezar wereqe Çîkê sersalê tîne dikiri. Xradê ji sersalê. Xradê sersalê dikiri. Xêran ha pir bûye. Belê saet xweş ba pê Îsa. Saeta te xweş be. Xwedê saetê bi te de. Xwedê ji te razî be. Xwedê te Belê guhdarên me hêja bînerê ezîz ji xwe em nava gundê selam digerin. Bi rastî em li vir rastî dayikekê hatin agir dike li ser tifikê sîtil li ser in. Kelo em ka bipirsin çi karî dike ev çi sîtil in em ji dayikê pirsin wê nas bikin. Merheba ji te re. Ahlen û sehlen ser çavan. Navê te bi xêr? Esma. Esma tu çawa yî? Baş in saxê Xwedê we bistirîne. Sihet çawa yî tu baş î? Walla elhemdulillah baş in. Hûn rehet bin em jî rehet in Walla em saxiya we dixwazin. Em bi we re ne. Sax be. Belê Esma ji xwe niha li vê de li kêleka min du beroş yek li ser agir yek jî li vir ê. Ev tu îro çi karî dikî îro ev çi ne ev çi bi sîtilin vana? Xwedê mêvanê me hebûn min jî min got hema hayê berê em ê derxin ser bera li ser kuçika vê îro xweş e ro germê bera goştê me ser êgir çê bibe xweş e tema wê xweş e. Ji bo xatirê mêvanê me bixwin bi xweşî bi kêfî bi Rok xweş derbas be. Belê. Ji xwe maşallah te du sîtil dane ser. Yek goşt yek jî birxulê çawa? Yek bilxur. Yek birxulê. Em bijin birxula kîkanî tê çêk. Bilxura kîkanî ez ê çêkim gemere bixwe. Belê niha em me digohînê ew çanda kurdewarî a gundewarî mêvan hînê tên wek dibêjin mesefê mezin û sîtila hûn didin ser hînê ew çand hînê berdewam e. Xwedê wexta mêvanê me bê hîn berdewam e. Belê. Sîtil, cefnî, agir em gişî çê dikin em datînin ji mêvanê xwe re bi her tişt. Hayê berê. Hayê berê. Belê gelek spas. Sax be Rebbî. Destê te sax be. Ê te jî sax be. Belê guhdarê me hêja binêrê ezîz xwe li kêleka min dayikekê bi cil û bergiyê kurdî em ê hinekî wê destpêkê nas bikin li ser van cil û bergiyê em ê jê bipirsin. Merheba. Helen ser çavê. Navê te bi xêr yadê? Navê min Rifayî. Dayika Rifa tu çawa yî? Sax bi Xwedê we bistirîne. Siheta te çawa yî baş î? Xwedê ez baş im. Herê hazir emrê me mezin bûyî ev. Belê yadê te mala bavê te ji ewil de li vir zewicî ya mala bavê te li vir bû? Mala bavê min li Çetelê ne. Çetelê. Ez qîza Hec Reşadê Hec Mensûr im. Serçava. Û tu li vir zewicî? Erê îja ya layê apê min bû ew jî layê Brehîmê Hec Mensûr bû min layê apê xwe kir. Belê yadê em hinek li ser van cil û bergê ku niha li te ne hemû û kurdî ne. Ji me re wan bide nasîn ev çi ne çi çi? Qutkê çix. Qutkê çix. Qutkê çix. Ev ya kirasê serê. Belê. Evana biriyê Iraqê me berê biriyê Iraqê me da serê xwe û me dora serê xwe girê dida. Belê. Erê. Û xwediyê bûkê berê me diçû wan dixwest ew jî ava me bi serê wan da dikir me xêlî davêt ser çavê wan wan me wan dixist seyara dê. Ya dê ê te bûkaniya te bi çi rengî bû? Bûkaniya min Qutkê me ne ev qutik bû. Yekî Şamî bû ê Gumgum ê Vanê başî ê ê şiyûxa bûn. Belê. Erê. Û û eba me hebû. Eba me bi serê xwe da dikir. Û cotek birî Iraqê avêtin ser çavê me û me anîn. Belê. Me kirin seyarê de û me anîn wê çaxê. Belê. Ya dê niha ew. Û bazinê zêr hebûn. Belê. Zincîr hebûn. Hingulîsk hebû. Guhar hebû. Şehik hebû. Şewka min ji vê de heya vê de bû. Niha ew tişt nemane. Ew tiştana tew bûne eyb. Tu nabîn îja ê niha ça zincîrkekê dixin stiyê wan de û hepke guhar dixin guhê wan de û xelekekê dixin destê ême em ji vir heta vir tev didibûn zêr. Îja qutkê min jî di şiklê zêrê min de bû. Baş e Xwedê saetê bi te de. Ehmed dê bavê te be. Em kêfxweş bû ro me te dî. Ehlen û sehlen ser çavê min ratine. Înşellah Xwedê erkê ba we dirêj bike. Înşellah înşellah bi cayê Xwedê va mirteziqana ser me vegerin. Înşellah. Û heval bi ser kevin. Ji xwe berê em li nava gundê Selam digerin, em rastî hemwelatiyekî gundê Selam hatin ka em wî nas bikin. Merhaba. Ahlen, serçava, ahlen û sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Salim. Salim tu çawa yî? Salim, sax elhamdulillah. Salim em dixwazin hebekî li jiyana we, debara we li gundê Selam çawa derbas dibe em hebekî ji te nas bikin. Bi xwedê berê. Em di karê ziraetê dişixulin wekî din em tişkî neşixulin ê ziraetê de. Ê min yek jê bîra min kahraba bû. Bîra min kahraba bû kahraba nema bû idî. Ez biqelibînim bikim mazot dor 15 milyona 20 milyona lazim e. Ez nikarim bikim idî xwedê sal natê sal nanayê ev kamê şak. Niha em bijin debara we jiyana we Li gundê Selam li ser çandiniyê ye. Ser çandiniyê ye. E, çandiniya we di demekê de tu divê avî bû. E, avî bû, baş bû. E, e baş saet xweş bi ser. Eren ser çavas. Belê merheba ji te re. Merheba ser çava û nadinan Husam. Navê te bixêr? Navê min Mesûc Mihemed ez. Belê Mesûc tu çawa yî tu baş? Sax elhamdulillah baş im. Belê Mesûc em dixwazin li gundê we jiyana we çawa derbas dibe, debara we çawa derbas dibe, li gundê Selam çawa ye jiyan? Jixwe gundê Selam jî wek her gundê ku Rojavayê Kurdistanê çawa jiyana xwe dubare yan debar dike ew jî yek ji van gundayî. Yanî bêtirî jiyana ku di gundê Selam de Ji xwe gundê Selam karin bêjin nêzî 80 90 salî hatiye avakirin. Navî ji Kurdî aşîtiyê xelkê wê hemû meriv in yanî jek eşîr in. Yanî di gundê destpêkê dijî berê jî niha jî ferq û cudatî tune ev gewî ev feqîr e ev nezan e ev zanê tune. Ji destpêkê de yanî gundekî wilo bi hev re di jiyanê de wek hevî. Dubara gund ew jî wek ey wek her gundî ser zîraeteyê bêtir ser xwedîkirina pez heywanayê xwedîkirina mirîşkayê û ji xwe piştî şoreşê jî ku hatiye piraniya xelkê gomanî jî di nav saziya kar dikin. Belê Jiyan em tê meşan. Em bêjin niha meselen tedî çand û kultura Kurdî heye ji xwe sersal va em nêzîkî sersalê dibin. Ew çanda kurdewarî sersal bi çi rengî derbas dibe niha û çawa derbas dikin sersala xwe? Berê bi çi rengî bû? Berê berê dema sersal dihat wilo min naz kir va salek dirêj derbas bû. Wilo manê ku hebû rastî. Îro di roja îro de ji xwe ev 10 sal derbas dibe yanî wek em bêjin wek pelê çarê derbas bû. Çima ji ber ku ev êrîşê ku îro ser welatê me tê kirin, ev pîlanê ku ser me tê kirin, em sersalekê dikin bi xemgînî. Çima ji ber ku gelek deverê welatê me dijmin xizbin dagirkiriyê de û siyaseta a a a îro ser miletê me û koçberî ku çê dibe em dilekî xemgîn em vê sala ne em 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 Wê dibînin em dilekî xemgîn derbasî salekê nehêdin bi rastî. Ji ber van biyarê ku di welatê me de îro diqewime ev rewşa şer ku heye ku çawa neyarê gelê Kurd naxwaze ev gelê ku destpêka mirovahiyê bi aşîtî jiyan dike bi hemû mikewnata re nahêle rehetiyê bide ji ber vê yekê em vê sersalana em bi xemgînî yanî ev bû dem ev bû çend sal ji derbas bi em dilekî xemgîn em pîroz dikin sersalana. Belê gelek spas Mesûc. Hema spas dikin em hêvî dikin ku sersala nuh were ku gelê Kurd jî bigihê mafê xwe û bi aramî bi aştî xelkê me yê ku koçber bûne vegerin deverên xwe û em hêvî dikin ku sersaleke ji bo azadiya Rêberê mirovahiyê yê ku ev fikir îro da me ku gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê bûye xwedî sîstemek jî em wek civak em vê Belê li kêleka min niha dayik em ê silavekê lê bikin, em ê nas bikin. Merheba ji te re. Ser çavê min ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Navê Fehîma. Dayika Fehîma tu çawa yî? Walla sax bi ruhê we sax bi baş elhamdulillah. Ya dê ji xwe em hatin me dî ev mirîşkî ê te ne? Erê walla ê me ne. Ez wan êm dikim wan av dikim wan xwedî dikin û di sê çar heywankê me jî hene ew jî kulekê me ne em êm dikin û av dikin û karê malê jî. Belê dê Xwedê sihetê bi te din inşallah. Sax bi Rebî. Hûn sax bin. Hûn sax bin. Merheba ji te re. Ehla û sehla ser çawa. Navê te bi xêr? Navê min Edla ye. Edla tu çawa yî? Baş elhamdulillah sax ji razî be. Siheta te çawa yî? Wela baş elhamdulillah sax ji razî be. Edla em em dixwazin hebekî jiyana we nas bikin. Yani ê berê. Berê mala bavê te li vir bû, tu li vir zewicî? Na li Şamsûrê mala bavê min hatim selam zewicî me. Tu li vî selam zewicî. Belê piştî hûn hatin selam we çi kir, we çi nedikir, çi tê bala we, çi ser we derbas bû di heyata we de, di jiyana we de? Me wela heyata me yê berê ne tu heyat bû, anha baş e. Berê ji xwe pembiya bû, kar bû, emel bû yanî îşet nedibû. Niha em bêjin berê we karê ji nayê we çi bû? We li gundê selam we çi kar dikir? Ê gundê selam wela ji xwe pembo bû wekî me tişek nedikir. Em dernediketin wer ji xwe li gund bû em mizara felehtî me dikir. Felehriya we çi û çi dikir meselen? Me genim bû, pembo bû. Bêtir em bêjin we jina çi dikir yanî xebatê we çi bûn? Ê me pembo me diçinî û me difirotin werê bû, şixul werê bû. Şixulê pembiya wan. Belê saet xweş bê. Sax Rabbî. Saxtir. Kêfxweş bû me te dît îro. Erê sax bû. Me jî kêfa me jî hat we jî dît. Spas. Belê ji xwe niha em nava gund gerin em rastî ciwanekî hatin ka ew ê ji me re çi bibêje em wî nas bikin. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Navê te bi xêr? Navê Mojdî Mesûd Mihemed. Tu zani bistrî? Tu ji me re çi stranê dibêjî? Ez ê stranekê ji we re bêjim. Ka em te guhdarî bikin. Ya. Wez li ber vegeriyana û lêlê ew rojê me yî berî û canê Wez li ber vegeriyana û lêlê ew rojê me yî berî û canê Min digot tirsim te nebînim û lêlê te digot Xwedê mezin e û lêlê te digot Xwedê mezin e û canê Min digot tirsim te nebînim û lêlê te digot sefeniya te me û canê Dimrim jê axê re me û canê Diyarbekir mala min a Diyarbekir ciyê min a Ciyê bav û kalê min a Ew meskena paytexta min a Hatî nava gundê min Cîng û dar û warê min Hatî nava gundê min Cîng û dar û warê min Kêfxweş bûm bi hatina te lê lê çima tê nayê mala min Dêra zorî mezin e lê lê û lê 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 û lê lê û lê lê û lê lê Dêra zorî mezin e berxê sebra mala min ê Dêra zorî mezin e dest qîlef û bazin e Partîz bû hîsa jinê berxê sebra mala min ê O yar ay nînay nînay yar ay nînay nînay yar Ay nînay nînay yar ay nînay nînay te digo sarê lê lê e dayê way way te digo sarê lê lê e dayê way way li bajar û gunda qala min û te ye li bajar û gunda qala min û te ye eşqa dila zûr e wele birû ber me Ez narim bext reşê şensê min tune ye Way gidî dinyayê dosta yekî dinê. Saet xweş. A te xweştir. Dengê te xweş e? Spas. Berdewam bike. Bes. Te atûl bistirê? E. Baş saet xweş. Saet xweş. Belê guhdarê me hêja bînerên ezîz ji xwe hêdî hêdî em ber bi dawiya bernama xwe îro diçûn. Belê em li nava gundê Selam geriyan me hevdîtin bi gelek aliya re çêkir, bi jinê wê re, bi mêrê wê re, heta bi zarokê wê re me çêkirin. Belê tiştê me ji gundê Selam nas kir, Gundê Selam hatî avakirin ji aliyê Hecî Brahîmê Hecî Mensûr ji xwe tê naskirin eşîra Omera. Hatî naskirin wan ev gund ava kiriyê belê gundê Omerayî yanî eşîra Omerayî lê ji xeynî wan jî ji xeynî Omera jî li gund jiyan dikin li vî gundî jiyana xwe berdewam dikin ne eşîrek tenê gelek eşîr em bêjin çend eşîr hene li gundê Selam dijîn bêtirî wan ji xwe debara wan jiyana wan li ser Zeraetê yî, ser çandiniyê yî. Demekê çandiniya wan, zeraetiya wan avî bû. Niha cîna bejî yê, cîna avî yê. Alî gund ji xwe bêtir sewala jî xwedî dikin. Em bêjin pez xwedî dikin, heywana mirîşka xwedî dikin, eloka xwedî dikin. Alî wan jî jiyana wan jî debara wan jî ev ê. Bêtir gundê Selam tiştê ku me jê nas kir. Gundekî bi rastî ji alî civakî de hevbeş in, jiyanakê bi hev re jiyan dikin. Di nava hev de hezkiriyek heye li gundê Selamedî. Çûn û hatin hînê berê wek berê û ji berê baştir e jî. Gundekî Selam gundekî taybet e bi rastî tê naskirin ji xwe ji alî civakê de girêdanê wan di nava hev de baş bi ser hev de diçin û tên ji hev hevdo hez dikin. Ji xwe gund wateya gundê Selam yanî gundê em bêjin aşîtî selam wateyê bi kurdî aşîtî ye. Gundê Selam Morê tê naskirin. Li vir jî em geştin dawiya xeleka xwe îro. Heta bernama gide heya gundekî de li hêviya me bi bimînin di nava xêr û xweşiyê.